Hikûmeta Iraqê nuha çi ji me dixwaze? Yanî me şerê wê nekiriye jî em neçûyne şerê wan. Ji ber dixwazin pîlana wan e, pîlana nehî cuhd me yê pêk bînin. Ji ber ka hicûmî zarokên me dikin, hicûmî cihê sayîşê dikin. Li Dugurê doh şer dest pê kiribû. Ji doh hîvarî de li Sikêniyê wan şer şer dest pê kiriye. Lê hime çi dibê bila bibêjî em terka zarok xwe nadin, em piştgiriya zarok xwe dikin. Em berxwedaniya xwe berdewam dikin jî çi dibê bila bibê hikûmeta Iraqê çi ji me dixwaze? Çi sayîş zarokên me ne ye beşe zarokên me ne ê miletê sivîl e doh li haka birîndarên wan heyne birîndarên me jî heyne. Miletê me dikanê xwe de doh zarokên me jî hûn zarokên miletin mileta birîndar kirîne Her nuha çi ji me dixwaze? Yanî telba çi dike jî? Yanî nuha vê de çend qewetê xwe hemû dikêşe Şingalê divê yanî pîlana çê dike û piştgiriya Erdogan dike, piştgiriya Mesûd Berzanî dike. Divê weka nehî cuhd me haka îvara pîroz bahên me bê, îvara îdên me bê ji xwe şer weka sisê heşt fermanê dertînê dest pê dike jî. Em jî dest danayîn heta ruhî li ber bedena me ye. Em ê piştgiriya ya beşa xwe kin, sayîşa xwe kin, zarokê xwe jî kin û em berxwedaniya Avaşînê pîroz dikin, em berxwedaniya Zapê pîroz dikin, em berxwedaniya Rojava pîroz dikin û em heta dinyayê jî em destekin, em dilekin, em terkaya ku do nadin. Çi dibê bila bibêjî dîwarê dinya hemû li pişt me de, li ber me de binijin, li nêva me Rojava bigirin jî em û Rojava jê qut nabin. Em û û miletê Rojava ne jê kit qutin. Em û Gerîla jêk nediqutin çi dibê bila bibêjî. Em dest danayînin. Zarwên me ne yanî yekî dîtirê nîne. Niha Şingalê de çi dibîjê, çi dixwazê? Dibîjê ka cê sayîşê sayîş zarwên me ne. Ye beşe zarwên me ne. Em dest danayînin çi dibê bila bibê. Em jî kê berdewam kin piştgiriya zarwên xwe kin, piştgiriya ye beşe xwe sayîşa xwe kin û bijî berxwedana ye beşê, bijî berxwedana sayîşê. Hol hola Tawsî Meleka, hol hola Tawsî Meleka, hol hola Tawsî Meleka. Bêjî berxwedana sayîşê, bêjî berxwedana yebeşê.